Sebebê ziyareta me va roja hûn zanin make qanûnê hikûmet dixwaze biguherîne. Ji bona wî em jî partiyên siyasî ziyaret dikin. Fikrê xwe, daxwaziya xwe ji wan re dibêjin, par dikin û em dibên lazimekî ev makezanon, makeqanûn îllakî were guhertin çunkî ev makeqanûn makeqanûnek cuntayê ye û tê de tiştê ku ji bona însanê me ne baş hene. Yanî kurda qebûl nake, zimanê kurda qebûl nake û misilmana dîndara jî derva dihêle. Ji bona wî lazim e kî ev were guhertin û ji bona fayda me, ji bona fayda miletê me yanî kurda, tirka, ereba ferq nake. Îlla kî ev make qanûn, make zagon gereke were guhertin. Ji bona wî em jî xebatek dikin. Ji ser vî xebatê em hatin ziyaretiya pakê jî me kir. Înşallah ta ev xebata me berdewam be. Em jî dibêjin kî ev 98 sal e Komara Tirkiye piştî Makazagona 24 a li ser tunebûna milletan Kurdan hatiye avakirin, yani li ser asimilasyona Kurda û tunebûna Kurda hatiye avakirin. Divê makezagona nû de mafê milletê Kurd jî tê de hebe. Lewra heya niha makezagonê ke hatine qebûlkirin li Tirkiyê li ser tunebûna milletan û li ser yên ke li Tirkiyê dijîn tevde Tirk in hatiye qebûlkirin. Lê em dibêjin kî divê makezagonek nû de em 25 milyon Kurd li Tirkiyê dijîn, divê qebûlkirina Kurda jî divê makezagonek nû de hebe. Yani em Kurd jî xwe di makezagona nû de bibînin. Ji bo wê jî em dibêjin kî wek hêzên Kurd em bi hevdû re pêşniyariyên xwe ji bo makezagona nû em bi hevdû re pêşniyariyên xwe ji hikûmetê, ji parlamentoyê re û ji yê ke makezagonê dinivîsin em bi hevdû re wek Kurd pêşniyariyê xwe bivin û em bibêjin kî Kurd di vê makezagonê de bira bên qebûlkirin û pêşniyariyê me jî ev in.